her meh 42,000 ton çöp ji derdikire. Di salên borî de ev hejmar 4,000 ton bû. Sedema vê zêdebûna bermayan li Çînê zêde komkirina çopanin. Çîn li ber kirêtiya çopan li Ewropayê kirîna bermayan rawestand. Piştî wî jî pirê bermayan hinardeyê Tirkiye hate kirin. Li Tirkiye nêzîkî 2 milyon kes bes karmendên komkirina çopanin. Li ber van hewirdeyan nêzîkî 500,000 kes dibin rîska bêkariyê de ye. Serokê Komeleya Komkirina Bermayên Kolanan Recep Karaman vê yekê dema dinirxîne dibêje Britanya di serî de pirê welatên Ewropayê çöp îtixalatê Tirkiye dikin. İthalatı mevzusu Mesela hawirdekirina bermayiyan di sala 2017 da heta niha du rojevê de ye. Sedema vê jî di demên berê de çûpên Ewropayê sada 6 Çînê dikirîn. Ji ber sedema kirêtiyê û tenduristiyê Çînê kirîna wan çûpan rawistan. Li ser vê jî dewletên Ewropayê çûpên xwe firûtin dewletên din. Piştî sala 2018 çûpên Ewropayê hatine Tirkiye. Li Tirkiye Wezareta Hewrdorê li der zêdekirina çopan xwast asteng bike. Lê Wezareta Pişesaziyê li ber vê biryarê îtiraz kir û Wezareta Hewrdorê jî ev biryara xwe paşdekişand. Karmendê Bermayan Yakup Çelik dibêje li ber zêde hewrdeyê karê wan jî kêm bûye. Em vî zaten vê reziliyê zaten dikişînin û artı üzerinde îro baş şeş hemmehe em ji derve de bela mal tê diye em perişan bûne. Yomiyê me ne 20 milyon, 20 milyon zaten me îdî artık kurtar nakin. Em bıkmış bûn vî işe artık. Ya devlet bira gerçekten önlemke bigire jêra malê derve de ya jî birajmera bî ya vî işe komple berde belli bir iş önermişim ki. Piştî ku hewrdeya Bermayan li Tirkiye zêde bû, li kolanan berhevkirina çopan sedan 5 daket xwarê. Karmendê berhevkirina çopan Abdulkerim Taş da de xuyakirin ku qezanca wan jî gelek daketiye. Piştî hewerdekirina çopan, qazanca me jî 5 sedê daket. Berê me kîloya kartona bi 6 quruşî difrot, niha bi 30 quruşî difroşîn. Sevê rewşê jî qazanca me daket xwarê. Berê Çînê bi tena serê xwe li hemû cîhanê sedan 6 plastik kaxiz bermayî hewrde dikir. Piştî ku Çînê ev rawestan îcar jî navnîşana kirînê Tirkiye bû. Anha Tirkiye Britanya di serî de li pirên dewletên Ewropayê bermayî ya dikire. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.